Digotin digo berê ev çem di navbera her du gunda de bi qeyikê derbas dikirin. Berê nexweşxane jin nediçû nexweşxanê dema zarokê wan bibanene. Her gundekî de ille dayikek didu hebûn. Mesela ew jinê gund hemî diçûn cem wê dayikina. Hinek li vir zeytûna birev dikin wexta zeytûna hinekî menşer bidin. Niha darê xorma li vir çêdibin. Na li gundê we berê hene. Însanê ji hindik re nebe şikir, ji gelekî re jî nabe şikir. Mirovê qedrê parikî nizanibe ê sedparî jî nizane. Bînerên ezîz dema we xweş be. Em niha li herêma Aliya ne, li navçeya Çêl Axa ne. Em ê bi hev re îro gundekî nas bikin. Gundekî bi rastî jî xwezaya we gelekî xweş e. Çemek di nava gund re derbas dibe. Yanî gund bûye du yalî. Hin ser destê me rast e, hin ser destê me çep e. Kanî û çem û xweşayiya gund di nava gund re derbas dibe. Gundekî gelekî xweş e. Jê re dibêjin Ereb Şah. Gelo ev navê wê ji katiye? Kê gund ava kiriye? Em ê bi hev re derbasî gund bibin. Em ê bi hev re gundê Ereb Şeh nas bikin. Di kerem ke. Tameşvanê me, em niha li gundê Ereb Şah ne. Me xwest em dîroka gund jî nas bikin, niha em derbasî mala Hec Ehmed bûne. Ew mezinê vê gundî niha Şela Ember. Îxtiyarê gund. Kalê gund, xtiyarê gund. Na hîne te genc e maşallah. Elhamdulillah. Wallah. Elhamdulillah. Elhamdulillah. Belê. Em kêfxweş bûne îro em hatine gundê we. Me xwest em gundê we jî nas nas bikin. Û temaşvanên me dinirin dixwazin ew jî gundê we nas bikin. Camêrên hûn ser çava hatin, ehlen we sehlen, bi xêr û selamat. Em terehibê bi we dikin û Xwedê Teala we tev de bisirêne înşallah û me tev de û Xwedê Teala dijminê me bişkêne înşallah. Xwedê me tev de bisirêne înşallah. Em kar bikin, em em yekbûna xwe çê bikin, dijminê bi xwe bişkêne. Înşallah. Xwedê Teala yekîtiya wellahî yanî diayê me hemû ala tûl ev in. Ya Rabbî yekîtiya Kurda çêkê. Ya Rabbî tu we ji bin vê zilmê û tedariyê derxê. Ya Rabbî kesî me nîne ji te pê ve. Ya Rabbî te ev zimanê me çêkiriye. Ya Rabbî tu xwedî li me derkevê, xwediyê me nînî ji te pê ve. Yê me ev e. Ji vê pê ve ma çî dî ji me tê? Tişkî dî ji me nayê. Yekîtî, yekîtî, yekîtî. Wextê yekîtî nebê bi Xwedê em ê Daxwaza her Kurdî em ê her nav piya de çin. Erê tu rast dibêjî. Mesela me ev e. Bi Xwedê em ji ewil em dibêjin û heta weke niha jî em dibêjin û heta em sax in jî em ê bêjin. Wek Seyda Cigerxwîn. A em ji em ji zarokê xwe re dibêjin. Em ji neviyê xwe re jî dibêjin yekîtî. Yekîtî. Yekîtî, yekîtî. Ger em nebin yek. A got em nebin yek em ê herin yek bi yek. Weke weke Seyda Cigerxwîn gotî. Erê wele rehma Xwedê lê bê. A Seydayê me bû. Apê Hecî em minekî behsa gundê we bikin. Navê gundê we Ereb Şah e. Ereb Şah belê. Ne? Belê. Gelo ecêb navê wê ji ku hatî? Çima dibêjin Ereb Şah? Bi Xwedê Ereb Şah tiştê îxtiyarê me digotin digo beriya niha digotin digo Ereb Şah xwediyê pes carina dihatine vê dê yanî weke tu bêjê Yanî xwe yê helal û ew na bi navê wê û ereb jî dihatin xwe ra xirabe bû navê kirine Ereb Şah. Lê piştre Mala Evdilê Mala Reşîd rehma Xwedê lê bê berê li Maşoqê bû piştre çû li Kurdistanê bû piştî ji Kurdistana Başûr hat hata Maşoqê bû mala û ji Maşoqê î de hate cem ma. Şeş sala ma melayê ma. Vêce rojekê ez û amêm Hecî Husên rehma Xwedê li miriyê me tev de bêrê bê û Hecî Riheyl ev yê îxtiyarê me bûn bi emir ji me meztir bûn bes em bi hev re bûn. Em tev de çûn ezakek li Maşoqê çêbû got dika em herina wê ezayê. Hate mala me got em herina wê ezayê me got em herin. Em çûn got ka em riya xwe bi em bi ziyaretê bixin em fatihekê bixwînin Mela Evdillah. Em çûn Got em ser riknê wê qesrê re çûn. Ne qesrek heya serê gir de. Riknê wê hê esasê wê kifşa. Kirs û cirs lê kiriya kifşa. Ê got hûn bizanin ev çi ya? Me got welle ji xwe em dixwazin got tarîxa vê dizanê got tarîxa yê li cem min e. Mela Evdillah. Me got de ka tarîxa wê ji me re bêje. Got ev Erebşa ev ev beriya niha ji xwe dewlet nebûn hema her hema her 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 alemê îhtîlal dikir. Weka Îranê, weka Tirka, weka Ferensa, weka Îngilîz, weka yanî her dihatin got ev di wî wextî de digotin Şeh keçeke wî hebû digotinê de Erebê. Navê wê Erebê bû. Ev qesir jê re çêkiribûn, navê wê bû Ereb Şeh. Wî wî Mela Evdile wilo digot. Lê îxtiyarê me digot îxtiyarê we nizanin. Min got îxtiyarê me ne wilo digotin. Digot wextê xirabe bû ê got wela ez ev tarîx li cem min halo ye. Ê min got wela ez nizanim. Ewî wilo digot Mela Evdilê Mela Reşîd. Mela Evdilê Mela Reşîd însanekî ebqerî bû û kitêbî wî zehf bûn, alimekî gelekî xurt bû. Bi ilmê xwe yanî heta ulemaê me yî dînî heta mala Şêx Ehmed, mala Şêx Îbrahîm Heqî hemû fitwa de di hemû tiştî de dişiyandine cem Mela Evdila. Piştî cem me çû çû Hilêliyê. A çû Hilêliyê. Baş e. Yani amê Mela Mihemed. Mela Mihemed nas kî? Belê, çawa nas nakim? Amê wî. Birayê bavî ye. Belê. Silafê me ji bo van zatê ji xwe na belkî me temaşe jî dikin ew dengê te dibîsin na. Belê. Yanî kesayetê gund destpêkî hatiye kî bû? Kesayetê destpêkî Kesayê gund gund ava kirî. Wextê wextê gund hatî avakirin ew nayê bîra min. Erê ji te re negotin. Bîra me min Ereb şena. Erê ji te re negotin mesela min jî. Ê Xwedê Hecî carê em êm Hecî digo Hecî Husên. Digo digo çend cara Erebşe hatiye avakirin û xerab bûye. Wî wextî Ereba hicûm dikir, xwediyê pêz dihatin, pezê xwe diçêrandin û û gava ku gotibana herin jî şer dikirin. Nedihiştin yanî mecal nedidane Kurda. Ê vîca Kurd jî malûma Erebşa çend cara hatiye avakirin û xerab bûye û ava hatiye lê vê taliyê îda Ma Erebşa. Niha gundî em sih û çar pêşeş mal tê de ne. Yanî em hemû bûne weke birayê hev. Çi eşîr di Em gundan xêr û şerê hev de ne. Çi eşîr? Bêdiya hene. Seyîd hene. Koçer hene. Hemika hene. Omerka hene. Te fêm kir? Ev hemû di gund de hene. Û bi Xwedê em weke birayê hevdû ne, ev di bavê me sê bavê me tev de qeleha, hemû jî niha bavê me kalkê me hemû tirbê wa di ber hevdû re ne, ziyaretê de ne. Li vê dê di vî gundî de niha em di xêr û şerê hevdû de ne, ezakeyê ezakeke gundîkî çê bibê kîja gundî bê, em hemû muşterik in pê re, em wê ezayê de ne heta wê eza xilas bibê. Musîbetek hate ser gund em bi lezekê em ê bakine hevdu em ê mişkilekek hebe em ê rasen tefên hel kin. Du xort rabine hevdu divê em wa lev bênin. Min nehêlin ku mişkile mezin min bê. Yanî em hemû jî û em elhemdûlillah gundê me hemû jî mutefeq in bi hev re. Mutefeq in bi hev re û elhemdûlillah û bi Xwedê em yanî kesî xerîb ji hev nîne em hemû bûne xwîne em xwîna hev in yanî. Em hemû bûne ehlê hevdu xwîna hevdu ne. Ya keçê me li cem hev in. Ya xal û xwarzî ne. Ya am û birazî ne. Yan kirîv in. Yanî kesî xerîb ji hev nemaye. Em hemû ehlê hevdu ne. Niha berê mezinê we kî bû? Mesela min ji di vê gundî de tedî em dixwazin navê wan jî wîn bêjin. Mesela rihspiyê we berê kî bûn di vê gundî de? Rihspiyê me berê li vê dê li vî gundî de tişta tê bîra min ez zarok bûm tişta tê bîra min li vê dê. Aliyê vî alî. Amêm bavê min bû, amêm Şêx Mûs bû. Navê bavê te çi bû? Navê wî Mihemedê Hemo bû. Apê te Şêx Mûs bû? Ê? Apê te Şêx Mûs? Apêm Şêx Mûs bû. Erê, ê din? Û ê dîtirê apêm Hecî Hemo bû. Hecî Hemo ji xwe ewelê wêne ala esas yanî ew xwediyê gund bûn. Hecî Hemo. Fêm kir. Pişt re Salihê Elî jî hate vêrî. Salihê Elî li Girik bû. Ne esas ev gund û Girikê Xelo ewil ji ewil ve ê Bêdiya ye. Yanî ev her du gund milkê Bêdiya bûn. Ê vê jî çû wext xeyrt. Ev ê ca niha Ev evê dîtirê vê cayê îxtiyarî aliyê wî alî Hecî Hemza bû tê bîra min. Rehma Xwedê lê bê bavê Hecî Rehîl bû. Rehma Xwedê li wan bê. A Bekiro bû, bavê Mihemedê Bekir bû. Hiswê Emoteyî bû, ew jî Teyiyê Koçer e, xalê me bû. Seyd Ebas bû, Seyd Ebas bû, zavayê me jî bû, mirovê me bû û Seyîd bû bavê vî camêrî. Sebriyê Rastam bû, Hecî Sebrî bû, Hecî Ezîz bû, ev îxtiyarê gund bûn. Û Hecî Hisên jî te ji bîr kir. Seyd Hisên bû, a Seyd Hisên rehma Xwedê lê bê. Xanim Hecî Hisên jî. Û Hecî Hisênê me, arê Hecî Hisênê me vê taliyê piştî piştî çiqasî ez bêjim hema piştî Piştî 65 hefteyî nûka mala Hecî Hisên ji Girkê Xelo hate vêdê. Baş. Em behsanekî xwendinê bikin. We li ku derê xwend? Li gunda dibistan medrese hebû? Medrese di eyamê min de li Maşoqê bû. Li vir nebû tiştek. A niha di gunda dibistan heye. Niha li gund heye. Haya di gund heye niha. Hingî nebû. Wek tiştê ez bêjime te ew di şêst û pênca û hefta de bû, şêst û şeşa bû hingî. Ez û birayê min û em çendek bûn, em ji vê dê diçûne Maşoqê Payadî. Hingî jî ne dewameke tenê bû, du dewam bûn. Me nanê xwe bi xwe re dibire dibir medresê. Medresê me nanê xwe dixwar li wir û piştî vî wextî saet dido, yek û nîv dido dewama dîdbelişî em diçûne medresê. Di dewam bû. Êvara dîsan paya dihatine malê. Ev bû. Be. Dûra di gund de çêbû? Piştre di gund de çêbû. Ha. Û di gund de xortê me ez wela xwendevanê me hebûn. Ana gelek ne xwendevan derketin ji gund. Ha xwendevan derketin û elhemdulillah bi Xwedê. Mesela ê bûne tixtor, hendezyar, parêzer. Xwedê tixtor, tixtor ew Yê Hecî Seîd yek jê mexberî xilas kiriya wê li Kurdistanê ya û tixtor di gund de nerabûne. Bes hendesat hene û ê ku meheda neft xilas kirine hene û ê ku yê biçûk niha yê birayê me hendesa petrol pê re ye. Baş. Ji xwe niha bijim zarokê me bi zimanê xwe dixwîne, bi kurdiya xwe dixwîne. Ew jî xewna her kes kurdikî bû bi zimanê xwe rojekê bixwînêne. Gelekî baş e. Niha bijin gundê we bûne dî alî, hinek bi vê alî avê ketî, hinek bi alî din ketiye. Ne. Destpêkê ev vê alî hat avakirin, dûra ew alî din ava bû. Ev der ewil ev der hatiye avakirin. Belê. Ev gundê qedîm ev der a, aliyê xerb a. Aliyê dîtirê vê taliyê hate avakirin. Baş e. Tu dixwazî tişkî din zêde bêjî? Çawa? Tu dixwazî tişkî din bêjî? Pirsê min nema. Ê wextê te nema, rehmet dê bavê te. Çi siwalê te hebin? Nê zêdê siwal e. Na belkî. Tişkî dî nizanim. Belkî hûn tişna kes zanin tişkî bêjin der. Tişkî dixwazin kes bêjin. Xwedê we bistrênê. Tişkî dixwazin zêde bike. Xwedê Teala tîfaqa me tev de çêkê. Xwedê Teala yekîtiya Kurda çêkê. Xwedê Teala me ji vê ezmê xilas kê. Xwedê Teala dijminê me bişkênê. Û em hêvî ji Xwedê dikin ya bi xêr kîjan e bê pêşa vî miletî. Ev miletekî mezlûm in û ji bav û kala de û heta weke niha jî em bin destê alemê de ne û alem mesalihê xwe bi me dimeşên. Xwedê Teala me me ji wa bistrênê. Xwedê Teala yekîtî bi Xwedê ne yekîtî bê û Kurd ne bi hevdû re bin Kes nikare tiştekî bike. Ê min raya me ev e. Tu rast dibêjî. Mala we va be. Gelek spasiyê we dike. Ser çava hate. Sehlan. Selamat. Temaşevanê me em li gundê Ereb şane. Bi rastî jî gelek dema em mera behsa gundan gelek em bêjin mijarê wan hene. Lê bi rastî jî ji xwe em bêjin mentiqa aliya vir gelek kanî tê de hene, av tê de heye. Me dixwast em behsa hinekî vê çemî bikin. Aş li vir gelek hene. Gelek mijar hene em ji xwe dixwazin ji te bipirsin. Merheba ji te re. Xêr hatin. Em te nas bikin dikanê xwe bidê nasî. Navê min Zêdan a ez ji Erebşem a. Ji vî gundî me. Belê. Ser çavê min. Sax bî Rebî. Em dixwazin kî destpêkê behsa çem bikin. Ev çem û jê re dibên çi çem ji ber ku ev çemê av timî heye ne? Av heye. Li gorî baranê dimêne îde. Gorî baranê. Li gorî zistanê dimêne. Na ev ji kaniya tê lê ev ava baranê ye. Na ev na ji kaniya tê. Ji kaniya tê. Ji kaniya tê. Bêhtirê xwe ji kaniyê Xuşêniyê tê yê Elî Bedranê ne yê Etbê ne. Zaten derbasî Bakurê Kurdistanê dibî ji wir ji wir tê. Heger çiqa zistanî baran hebê ev çem ava wî jî bêhtir e. Belê. Na ev ji Bakur tê. Ji Bakur jî derbasî vir dibê. Ji Bakur tê. Pişt dûra derbasî. Etbe dibê. Gundê Etbê dibê. Dûra gundê Elî Bedran dibê. Xuşêniya. Gundê Xuşênî. Dûra tê gundê we. Dûra tê gundê me. Ne. A. Halo derbas dibê ev na diçê Girkêlê, diçê Sêmir, diçê Sefa, derbasî Ceqceq dibê. Li binya Qamişlowana timam dibine yek diçine Xabûr. Belê. Ev niha ava vê hindik e. Timî wilo lê em bêjin feretir dibe, mestir dibe. Na, di baweriya min de ew tiştê ku min dîtî havîna jî ev na neçika. Çima ji ber zistan xurt bû. Ema niha kemiya baranê kêm e, tesîra wê li kêmkirina avê jî heye. A wekî dî xelkê me gundê me banî genim ser av didin, şînî li ber çênin, carna pembû diçênin, ew na qut dikin. Pê avdaniya xwe dikin. Yanî ji vê avê fêdê digirin. Ji vê avê fêdê digirin. Baş e. Yanî bi rastî jî çiqas derbasî ber çema dibim dar lê hene. Dar li hemî ber çema de dar hene. Lê li vir ev darê mezin min nedîn. Ev li vir berê dar hebûn. Li gorî bavê me wiha gote me xitiyarê me digotin me yanî tiştin hene min dîtin jî qurmê darê kevin hebûn. Ev na seranserê vî çemî heta digihayî banî qurmê dara kevin hebûn. Ew dara digotin digo berê ev çem di navbera her du gunda de bi qeyikê derbas dikirin. Bes wana nedît wanî yê berê vê cê wa ji wan re gotiye. Yani em bêjin berê av pirtir bû. Berê av pirtir bû. He. Dûr em bêjin niha li vir kupri çêkirin navbera her du gunda de. Her du gunda. Ji xwe her du gund yek in. Her du gund yek in. Erê. Ama hinek vê alî çem me û hinek jî alî din çem me. Eywa. Tamam. Ji xwe destpêk ev gund. Ev ê dawî de ev pişmexiyetî ev ewil destpêka dava kirin dû re ê din ava dava kirin. Rast. Ne. A. Em bêjin kanî bi xwe di gund de jî hene lê tune ne. Kanî hene. Di gund de. Di gund de lê çika hene. Çend kanî ne? A bêhtirî xwe li banî ne. A ji wa darê ha bûr de hene. Li banî jî hene. Zistan çiqas yanî Berê du sala baran xurt bû heta şiharê vir kehnî tê re teqîn. Li ser baranê dimênê ew na. Mexzûnê avdê dimênê. Ji ber ku tu zanî çima? Ji ber ku bîr gelek bîr hatine di gunda de çêbûne ji ber wê jî ew yanî ava kaniya Ava kaniya nemaye. Erê ew sedama yekemîn ew bîr in. Ji ber wê av namîne. Serê malê her keskê bîra wî heye. Ji dervê bîra em jê dibêjin bîra tirwazî. Ya ku avê didê gund sex. Belê. Ew na jî tesîra wê li kaniya heye. Belê. Niha di gundê me de yanî nêzîkî 4-5 kanî hene. Haliyen yek a. Yek e. Halî hazir. A berê. Her ew e ya mezin ew bû. Ya mezin ew a li bêdeka haya. A ew na jî bi xwe çike haya. We navê wan jî hene? Na, ez navan nizanim. Tu nizanî? Na. Wî nediçû ser kaniyê berê? Belê em diçûn. Bes me zêde bi kar netanî. Bêtirî xwe yanî tê bîra min xelkê me li vir firaq dişiştin, cilê xwe dişiştin, ava vexwarinê ji vir bû. Berî ku em bîra bikolin. Belê. Timam ji tên bû. Berê jin ji xwe za ti her kesî em bêjin cil û bergê xwe, kincê xwe danîn li ber vir dişiştin, ber ava dişiştin. Heta dema hêrî. Dema dihatin ber kaniya dişiştin, feraqê wan dişiştin. Her gundekî de olo bû. Mesela jin dihatin alîkarî hevde dikirin. Em hinekî behsa aşa bikin. Aş li gund hene? Ne. Tamam, rast. Çend aş li gund hene? Aşê kevnara yanî bavê min wa jî nedîtiye. Nedîtiye hineka bi kar anîne. Ji vir heta digihê Xuşeyniyê çar pênc aş hene. Ê kê bûn hew? Ev ti kes nizanê. Ev na kevn in. Kevn in bes esaretê wa heye, cihê wa heye. Yek li Bastemîkê ye, yek va li gund e. Yê gund jî heta weke niha korta wî heye, cihê ku aş lê digeriha. Çemê wî jî bi kevira lê kiriye. Ava wê ji Babasiyê dihat. Li gorî bavê min digot pembû, birinc ev tiştmiştê wilo li ber wî li ber wî çemî diçandin. Ema piştî ev terektor, dîsk ew na derketin ev tişa îda rabû. Esaretê wê jî çûne. Lê aşê gund şixulê 100 metrî hê. Ew ciwa çemê wê bi kevira lêkirî xuyayî ye. Yanî her kesek zanê ku ev ev berê çem bû. Belê. Ji xwe ew nizane kê jî. Yanî niha ji ber ku çima em dibêjin ji ber ku navê wan me re bêjê dikeve dîroka gund yanî navê kesayeta em ê jî xwedî aş yanî. Em hinekî behsa te ku ji xwe gundê nû berê we digot çî lê hebû avze çi bû? Niha gundê gundê herî kevnara ku destpêkê hatiye avakirin ev qism e. Qismê biçûk jê dibêjin Erebşa. Di nav xwe de em dibêjin kolika. Ez nizanim kolik bi çi nisbetê, ez ne şaşim bi nisbeta avsark dihate kirin. Berê çi bû? Yanî ev na ez giha mê de min dîtin. A. Av ji xuşêniyê xelkê Erebşa yê Girkê Xelo cok kolan. Ji ji xuşêniyê av di wê baniyê re pişta gund re. A. Yanî birin heta digiha Girkê Xelo. A şê Girkê Xelo jî ez giha mê de min dît. Av ji wê dê derbas dibû em jê dibêjin Cinûbirred, Etşan, Umircê, Mirebîa. Xelkê pê zîraeta xwe dikir. Yê li vê derê çi dikirin ji wê ciwê? Zaten boxçe li vî gundî ha hebûn. Boxçe mezin bû. Yanî teqrîben mesaheta wê bi qasî vî gundî bû. Li ber dihate ew kirin. Pê av didan. Ji dervê wêna avsark hebûn. Ji wê ciwê av dihate wa avsarka, avsark di binê erdê de bû. Ema serê wê girtî bû. Çiqas mezinbûna wê hebû? Mezinbûna wê yanî du metre bi du metre hebû. Ew tenê ji bo Ew ji bo xatirê ew av bizenzilê, bizenzilê xelkê ji wêne av dibe xwar. Heye na heye? Heye na, niha nemaye esaretê wî. Tê bîra te? Yanî tê bîra min, min bi xwe av jê vexwariye. Ez gihame va tiştan. Belê. Wekî din tu dixwazî behsa çi bikî? Mesela xweşbûna gundê xwe, tiştê gundê xwe. Yanî çi li gund heye belkî em nepirsin jî, me nepirsî bijî ema tu bêje. Gundê me bi xwe xweş e. Bihara wê jî xweş e bi rastî. Zistanê wê jî xweş in. Yanî tişkê zistana ji te re bêjim ebed ku şapera bin ku dibê zistan ji xwe zaten em bi şimikê dimeşin di gund de li vî milî. Yanî ema tiştê nexweş çi ye halê hazir wextê ku xitiyarê yekî diçin ew xîr û bereket jî bi re diçê. Gelek tişt hene min dîtin. Kuja gundî ku tu derbas bî kuja miletî bî wextê ku tenûr rabû xilas xêr û bereket namênî. Kanî rabû. Kanî rabû xêr û bereket namênî. Ew civat namînî. Ew civat bi xwe namênî. Yanî ez gihame tişna Ez cencera lê siwar bûme min dîtiya. Ev avsark min dîtiya, ew çemê ku çêkirin min dîtiya. Gelek tiştê xweş hebû me dîtiniye lê îro ew tiştan nemane. Yanî rastî jî berê çawa bû em bê rastî jî tu biçe gundikî milet hemû li te di te di hewiya digotin mîvanê me hatin ne. Ana tu diçe gundikî jî belkî çend kes tên. Yani ev xwe jî pirsgirêkek yanî. Yani niha dinya pêş ket, em bêjin teknîk pêş ket, ama gelek tiştê me hebûn em şûn ketin. Bêhtir xwe ev girêdayê hişmendiya me ye, girêdayê aqilê me ye. Yanî me Tu bikewinekî tesîra peral me heye. Yanî her kesekî ku îro tu wextê ku bişa rastî ev e. Yê bêje dolarê vî çiqas in. Her tiştek wilo lê hatiye. Berê dibêjin filan însana camêrê filan qencê niha dibêjin perê wî hene. Kesekî berê tê tê bîran bavê min ji min re digot ku kesekî ku bê simbêl bana çênabê herê şadebûnê bidî, çênabê herê civatê. Xitiyarê me va dizanin. A belkî hinekî fihêt dikin derkevine ser televîzyonê wana. A lê niha Simbêl hebê nebê perê te çiqas bin tu kî dibê bila bê ew mişkile nîne. Lê berê na. Zilam bi zimanê xwe ve dihate girêdan. Şixaliya wî hebû. Niha tiştekî wilo nîne. Baş e. Mala te ava be. Saeta te xweş gelek xweş bû te. Merhaba Yadê. Ehle û sehla. Çawa ne baş ne? Baş elhamdülillah. Navê te bixêr? Sekîne. Sekîne ser çavan. Navê te bixêr? Kelsûma. Ser çavan. Hûn çî hev dine? Ciyayê min û keça min. He, ser çavan. Çend zarokî te hene? Zarokê te çend ne? Zarokê me He? sê kurikên çar keçên. De Xwedê bêlê. Xwedê ji te razî bê. Baş e. Yadê te gelek kar kiriye. Te tuxtirî kiriye. Ne? Tu berê pîrek bû. Ne? Bi zamanê herimî dibên pîrek. Berê çawa bû temaşevanê me em dixwazin bêjin. Berê nexweşxane jin nediçû nexweşxanê. Dema zarokê wan bibane her gundekî de ille dayikek didu hebûn. Mesela ew jinê gund hemî diçûn cem wê dayikina zarokê wan çêdibûn. Ew yanî Xwedê zarok didan wana wan jî ê dike ne? Pîrek berê niha nû. Na tune. Na, na. Her kes diçe textora Na, no. nexweşxane meşe. Na textorê textora na wekî dî em tev da weke gotî heremata ne dê xwe hebû wele dê hebin. Pîrek got kete ber halê xwe de dihatine pey min ez çû. Heke Xwedê xilas dikir ser destê min ji xwe wî xilas bin xilas nebin beriya da textora. Ha. Min ez ji behs dibin. Berê jinê vê gundî hemî datin ba te. Yê welahî çend malek hane hemû. Negir. A çend malek kir pîrka zarokê wa ma. Ew zarokina wan mezin bûne. Erê bavo hana ew mala ku hatî pey min. Hez pîrkayekî ji wa bû. He. Ha. Elhamdulillah îsal zewiciye. He. Ha. Maşallah. Erê. Hemû bûne bi zaro, zewicîne. Ev hemû wek zarokê te ne ha. Zarokê te ne. Ser destê Xwedê û ser destê min çêbûne. Zarokê min in. Ka ji te bipirsim ji baş ka bigir ji kerema te bê. Ji başqayê dayikayê te kes hebû di gunda pîrek hebû. Yanî kesî din jî hebû nêzî bike ji kerema te bê. Yanî pîrekê weke dibêje pîrik a hineke dî jî hene. Mesela kî kanê nêzî bike? Kî mesela? Weke Sadîqa. Sadîqa jî zanîbû pîrkatiyê. Erê. Kî ne? Û kî dî? Û di gelek pîregulo zanî min bes weke dibê cir'eta wan hebû. A ji pîrkatiyê re bes akterî diba kirine ciya min. Yeke dî jî bû di gotinê de perîşanê. Ew niha li ku ne? Ew perîşanê wefat bû ew jî pîrik bû. Rehma Xwedê lê bê. Li miriyê te jî bê. Ew niha wefat bû. Bes Sedîq. Kesî derman çê dike di gund de dikarî nêzî bike ji kerema te bê. Mesela kesî dermana em bêjin jin di gund de dermana çê dikin hene? Dermanê weke çi yanî? Mesela em bêjin te dî ji xwezayî, tebîa. Dibê bi erebî dibê tib el erebî, bi kurmancî em dibê dermanê kurmancî yanî. Erê. No kesê wilo nînin di vir de. Te dî her jinekê mesela dibê zûrat çê dikir, ew tişt dihanî mal. Niha ême em hemû wextê dibê heyva biharî, heyva nîsanî. Gayê sêva ku dibêje kulîlk hemû di hewşa me de çêdibin. Em gayê zihûratê Zûratê ser destê xwe çêdikin. Belê. Gakê sêva em hişk dikin, em kulîlka jê dikin. Çi kulîlkeke hey bê, em di hewşê de bê, hewîrdor bê, em tênin, em hişk dikin, em zûrata xwe ser destê xwe çêdikin. Baş e. Û em didine zarokê me yê Kurdistanê ku tên ji xwe re dibine Kurdistanê jî. Belê. Ji xwe ew tedî ji gunda derdikeve, di gunda berê yanî her tiştî wan xwezayî tebî bi dixwarin. Ji ber wê nexwe jî nedikin. Yanî yek em bêjin zivistan dihat dema em bêjin bi serma diket. Ne. Yanî zûrat vedixwarin, tiştê mal vedixwarin zehn ter bû. Ne. Ew rehet dibûn yanî. Ew bi hacetê derman giştî tune bû. Niha jî em lo dikin. Niha got şewbê dikevin em zûrata geyaka ser destê xwe çêdikin bi ji bo întîhabata wa qencin. Dayika te di wek din çi karî dike mesela nexweşiyê de? Xwedê dayika min weke dibêje carê pîrik bû di vir de. Pîreke got ketiba heyva xwe de ketiba yanî. Erê ew me behsê kir başqey wê. Mesela te dît gelek em bêjin jin hene zarok mesela dema qirka wan e ya mesela nexweşî din hene. Dê zarokin jî hene weke dibêje Zimankê wa dikevin, têne cem ciya min ji wan re dihilênin. Hinek hene bîrov li wa tên. Bîrov? Ah. Bîrov li wa tên, têne cem me, em ji wan re weke dara dibê dara berwê û em dişewitênin, tifêm dikine nav de. Hinek jê tên em tifa xwe lê dikin xurînî sê roja her sibeh. Sê roja wê ên, em tifa xwe lê dikin jê diçin. Yani di kujan rojana de tên? Teban got bîrova me bê. Te dît new'ê va bîrova hene. Goya me bêje çi? Di çarşemê, di roja çarşemê de. Ne çarşembê, çi roj bê? Te dît mesela mînak em bêjin berê bîrov ev bi xwe çanda miletê me yê ezdahî yanî. Berê em hemî kurd berê êzîdî bûn, ezdahî bûn. Ev dema di wê demê de ev nexweşî bi destê kesayetan rehet dibe û taybet roja çarşemê. Digotin sibaha çarşemê lazim e te xwarin nexwaribe, te tişt ne, tu werê ji bo em bêjin mîrovê rehet bibe. Erê hinek cih hene weke dibêje roja çarşembê ev ji ber wa diçê, ev divê çarşembê bes ê me çi roj bê. Kê mesela ji destpêkê kê mîrov dibirî ji we? Mezinê we? Kalkê min. Navê xwe çi bû? Seyid Ebas. Seyid Ebas. Ez ji ber diçû. He. Wî jî kijan roja bû le çarşemê bû ew wî? Çi roj be ana. He ji berê de ew. Îrova yanî ya me bê çi roj bê wê ên bes divê sê sibiha. Sê sibiha beriya em taştê bixwin. Xurînî tifa xwe em lê bikin. Ana heyna milet tê. Tên. Ji gund lê ji dervayê gund tên. Xwedê heme ji ku derê bê tên. Mesela dema were kî ji we mesela pê re dibe? Tu, dayika te, Xwedê carê dayika min bû niha ciya min Selman diye min. Weke dibêje skeriya û pê re çêbûna tifaya û kêm bûna. Bi dayikê re. Vê ci a. Selman diye min. Ez çê dikim diçe. A. Carê ciya min bû. Mesela em bêjin bîrûf tu zanê mesela kijan dema tê tu dinere zanê kijan bîrûf bi destê te rehet bû ne? A min ji berê bîrûf bû bes a na rehet bû. Erê. Mesela Ya te ji ber xwe rehet bû? Na em gelek ez ji geriyam dawî de dermanek anî. Min ji Efrînê dermanek anî ew rehet bû. Bes ew ew ji te dît di Efrînê de gelek em diçûn gunda her gundekî de dibêjin roja çarşemê. Ew bîrûf bi roja çarşemê û bi taybet bi destê miletê me Êzîdiya bû. Ew nexweşî rehet bû. Mijin dayik Sakîne, ka ez carek werim cem dayikê. E, yadê. Te dûvik jî radikirin. Ne? Ne? Dûvik, ne dibe dûvik? He? Dûvik? E. E, ka dizî bike? Erê. Ew tê ba te? Wextê min dihilandin, lê dihate cem min pîrek ba, wala min qet dila me nedihiland. Qisê pîreka. Tenê jina? Ev dûvika, ev serê dûvika, kirkirîka. Divê divê mihov destê xwe nede bin wê kirkirîkê hûn nehildê. Ji kelm û neldê wê şikihî ku şikest wê şelel pê re çêbî. Şelelê ba re çêbî. Ev serê dûvika, ev mihovikeka, ev dido ye, ev sisê ye. Ne? Ez ê ha halo hêdîka bi hemd destê xwe dime serê dûvik û ez ê berdim. Û ez ê halo pê de ê ha halo. Ha halo. Heta ez bimane bi kefa mista destê xwe ez dihêlim ku dûvik dirabî. Ez tilha xwe nahildim. Ez newêrim wê şikihî. Û şikest û şelel pê re çêbî. Xwedê re çêdibî. Gelek dihatin ba te. Erê wele dihatin. Ji xwe em bêjin. Xwedê va sala bi rastî bi me nekir. Lema qeweta min jî heye. Na na keçikê te hene maşallah. Û carna ez dibêjime keçikê ez hinek tên ez dibêjime keçikê were. Were law heme bere vala ji xênî nederkevin. Ha. Wextê pîrekin bên keçikin bên. Lê lê bes ya zilama no. Ê zilama nayê. Na na. Qeweta me pê nakevî. Zilam zilam ra reqencin. Ha. Tedî mesela em bêjin di zimanê we em dibin dûvik li ciyê din dibêjin bûcik. Dibe bûcik. Tedî her gelek ji xwe di gunda de hene. Zimanê we dibe bûcik. Yani her mantiqakê tiştek dibêje her herêmekê navekî lê dikin. Zimanê me dibe dûvik. Erê dûvik ne. Wekî din ti kes dibêje nexweşî din heye rehet dike bi destê te. Ti nexweşî din hene? Bêje me nexweşî nedî hene yadê. Bê me nexweşî nedî hene bi destê te rehet dibin. Nexweşî? Xwedê ev zarok ev hestûkê çava ê zaroka weke libek ceya genima wilo hişk dibî. Her wê demê de nêzîkî zimankê wayî biçûçika dikevin dihilênim rehet dibin. Bi destê te Xwedê rehetîkê bidê te û destê te sax bin. Mala te ava be. Te jî. Temaşevanên me em vê ji rastî jî çima em dixwazin em ji vê mijarê bigirin dest? Ji ber ku keseyetên vê karna dikin ê herî bi temen mezin di gunda de ne. Ji ber ku ew nifş herê nifşê dû re rastî jî kes nake yanî. Ji ber wê em dixwazin vê keseyetna em xwe bigihînin wan Bernameyê bala çêbikin ew jî têkevin dîroka gundê xwe her kes. Ji xwe niha em li gundê Ereb Şen in. Destê we sax be, mala we ava be. Hinek li vir zeytûna birhev dikin wexta zeytûna hinekî me şer bide Merhaba jara. Çawa ne baş ne? Ka navê we bixêr? Navê te navê te. Navê lawkê te çi ye? Adem. Adem, Xwedê ji te re bêre. Kam werin hinek li vir dema zeytûna ye. Çawa ne? Navê te bixêr? Dünya. Dünya ser çava. Sabir. Mala we ye? Xwedê mala xezûrê min e. He. Erê Xwedê. Yani mala te ye jî. Elhamdülillah. Merhaba. Çawa ne? Tu çi dikî? Çi exbarê te ne? Wala baş sabi. Navê te bixêr? Kajîn. Kajîn. Ka tu çi dikî? Wala ji vê dikes xên. Men men şere dest xa girî biçixe. Wala zabitên. He, ev dara çi ye? Ya xurma ye. Xurma, xurma li vir dibin. Çê dibi. He? Çê dibin? Ah. Wala yek ba min malê hebû min jê ke min got belkî tenê li Siûdiyê dibin. Na çê dibe li vê dî. Xurma, ka li kî piya bisekî ka li. Kerok. Hingem te re biştexile. Kerok. Te tu zanî dara bişixulê lo? Ah. Kê li ber te lo kar dikir berê? Na wala şa wilo ma. Ama ji xwe re. Ah. Belkî lo tu xira dikî. Na. Xira nakî. Na zabitaynim ah. Bi nav derê bilind be bi derê ji bî şax nedin. Na darê xurma li vir çê dibin? Ah çê dibin. Na li gundê we berê hene? Berê hebû yek li vê dê hebû rakirin. He, xurme diketinê. He, te dî xurme lazim e cihê germ e ne? Cihê germ e xweş e ma. Cihê vê dî xwe germ e. Na dibêjim mantiqa we mantiqakî xweş yani. Xweş e ne germ e û ne sar e. He, ne germ ne sar e. Ah. Erê mesela niha tu biçî yarî Amûdê û Hesekê û dibên germ germa xwe zêde ye. Belê bes li vê dê jî co mu'tedil e nû çê dibê. Niha dare çi biçî li vir dibê ne? Ya çi çê bê çê. Darê tirî heye baba? Ya tirê? He tirî. Tinê? Abin. Yek tenê? Na ew rêza heye. He ew çendekî wir hene baba. He. Ê tirî baş e baba bê dema min biçînin zêde bikin baş bê. Erolê baş bê. Ne? Hinek hebûn hişik bûn bado. He. Va jêr rakirin. Ma rakirin. Hişik bûn ma çê nebûn. Çê nebûn. Ê çima? Sedema Amrekî amre. He. Ew zanê şixulê jê re lazim e, kar jê re lazim e. Kar amrê wan çi bû? Amrê wan çi bû? De baş e, saadeta xwe ji kamî here vir jî. Quwet be jara. Çawa ne baş yadê? Navê te bixêr? Navê min Rifhe. Çawa ne baş ne? Baş elhamdülillah. Ha, zeytûnê te tê van çi bikî zeytûna? Wallah em ê zeytûna bikin zayt em ê bikezên em ê bixwin û û arê wallah. Niha zeytûn çend dar va hene? Xwedî dor 17 18 dar kêma hene. Erê? Erê bi xwedî. Niha em bêjin zeytûn Na wexta wê ji xwe A wexta mûsimê zeytûna ye. Erê wala. Na wê ku derê ne ku derê van zeytê jê Xwedê wê bine min bi cin zayê bine komê bi Ana yek li Cizîrê çê bû ya. Wê nizanim ka camêr wê bê ku dê. He. Erê. Mê dine hevdû dinê de. Li Kobanê çê bûne. Nizanim ka bê ku dê wê bê ji me re. Cizîrê yek na çê Nizam ku dê bê ku Na li dê. Efrînê 3000 Kemiya kemiya kemiyayê çê bê wê bibê. He, li Efrînê 3000 Erê. Em bêjin mekbez yani. Mekbesay a. Mekbez yani ê zeytê jê derxin memela yani. Erê wala. Cêz mekbezê derxin. Erê xwedê. 3000 li wir heye. Ji ber ku werê ji meraxa zeytûna gelek wir. Erê nizam me camêr bê ku dê nizam himlî çê bê wê bê. Ev darê we çend salî ne? Xwedê darê ma do 15 16 salî ne. 15 16 salî kê çandin? Xwedê rehmetî bavê a çandin. Rehmetî. Hevjînê te? Kê? Zilamê min. Eh, hevjînê te. Eh, bûkê min. Navê xwe çi bû? Navê xwe dî? Navê zilamê te? Salih bû. Salih. Rehma Xwedê lê be. jî bê. Binêrin Salih ev dar çandine. Ne? Emrê wan jî 16 17 sal e. Rehma Xwedê lê bî bê. Ji berê de dibên ê çand navê wî dimînê. Navê dimînê erê. Ê çand? Ê bixwe jî. Erê bi Xwedê. Erê. Gotinek hebû bavpîrê me digotin. Dibêje çi dibêje? Dibê dema bavek darekî diçînê zanê ew jê naxê. Ema tenê ji bo zarokê xwe. Ji bo aîla xwe. Yanî bavek dema darekî diçînê ne ji bo xwe diçînê ji ber ku zanê ew ê erê rehmetê ema ji bo zarokê xwe. Yanî biner ev jî gotinekî berê pêşiya bû vê gotina dikirin. Erê. Erê. Ana jî wî zeytûnê xwe jê re dikin? Erê mûsimê zeytûnê Erê, em ê mûsima rakin. zeytûnê ne? Mûsima erê wala. Erê. Wekî din darê tu çi Darê me av nebû hişk bûn. Ê av li bava te vir tune? Bîr nîne. Bîr heye nîv saetê ribek saet şixulê çikihê. He. Erê wala. Av tune û kehrebe nîne. He. Baxçê we jî vir hene? Baxçe nû. Av nîne em biçênin. He. Erê bi Xwedê. Yani em bijin rojê carek av heye yani mesela. Rojê carekê derdixê bîrê di cara derdixê bes têra mal nakê. Têra mal nakê ne? Erê wan. Ê Xwedê me re çiqas karê biçîn wexta baş e. Av nîne. Ha kajin ji dar ew. A a di. Dar rakir. Ew ya xurma dikes xênî. A xurma. Erê wan. Ew ji halê xwe şîn hatin wala kesî neçandin. Wa? Erê wala. Ew xwe çandin. Ew halê xwe çandin. He he. Erê wan. Ê baş e baş e yadê. Erê Xwedê. Ka zeytûna we hinekî reş bûne artık darê de hîne şîn e. Hinek ha ew darek dere haya reş bûye reş tavêjê de û ev nakê ê çikêno em ya şîne zeytê û me ji mûsimê xwarina xwe re jî jê hilanîn û tiştekî. Çima va jê dikir? Xwedê gelek bilind dibin civa me li wana em jê kin. Em vê jê Zanê yek kin ser darê. Erê. Dibe ku em Ê tê de nikarim hem ser em darê. xweşik vê karî zanê. Erê. Dibe ku me herêma me Em nikarim kame hem ser darê. herêma me Efrînê hemî darê Ha, ha. zeytînan e. Em bi zarok bûn em dikişîn ser dara. Ji Vê bi ev na jî kê ne li malê em qîm. Erê wala vê em nikarim hem ser darê pî. Zanê me çawa dikirin? Me bi tilî xwe anaxê dikirin. Yanî me ji darê de A jî wilo dikim ê dê nimis. Ê nimis dilê xwe wilo jê dikim. Erê. Û êdî dar jê dikim. Erê bi xwedê. Wala tu zanê dar xweş in e. Dar xweş e. Dema li mala me re dar hebin. Erê dar şînkayê xweş e. Ji xwe keda me re çêdibe. Dema keda te çêbê me re bêtirî xwe kêfa me re ji gund re tê. Erê bi xwedê gund xweş dibê bi dara ye. Ne? Gund xweş û bi dar û gula ye. Wala gund bi bi destpêkê Îro mala min xweş e bûkê min hatine cem min. Ne? Dar û gul e. Li ku rûniştine çima ne li vir e? Mabedê ne. Yanî girgêlekê. A girgêlekê ne. Girgêlekê mîvandarê hatine. A a. Û alî te jî nakin, alîkariya te nakin. Na alî min nakin, na min nemaye xilas bû. He, alîkariya te nakin, çûne rûniştine. Erê, bûkê min in. Ey de baş e. Saeta we xweş cadê. Mala we ava be. Ya te jî ava hele sala ser. Hezar rehmet car din apê Saleh be. Rehmet dê û bavê te. Sağ be. Saeta we xweş. Yala, spas. Xatirê we. Merhaba xalo. Çawa tu baş e? Navê te bixêr? Mahmud. Çawa pê Mahmud tu baş e? Allah saxiya te û birehka te bide. Maşallah em di niha îro cew gelekî xweş e. Belê wala. Rûk derketiye. Ekîd e. Ne? Xalo me xwestê em hatin nav erdê. Li vir jî cû diket. Erê wala cû diket. Ne? A. Ka gundê we min bêtirî xwe çi diçîne li vir? Xwedê bêtir genim e. Genim. Cih heye. Erê. Nok hene. He. Nîsk hene. Kemûn heye. Kuzbera heye. Exleb kuzbera bêhtir ji hemû heye. Kuzbera herî baş li vir tê çandin. Erê wala tê çandin. A tê çandin. Wekî din ji xwe erdê wan bijîn yanê gelekî baş e. Tu çi lê biçîne dibê. Tu çê dibê hemda. Çi biçênê çê dibê. Erê wala. Wextê ku felahet ne weke ya vî bê felahet qenc bê wê çê bê ku ne qenc bê çê. Aniha bêjî cûtê niha bi direktorê. Erê wala. Ne? Belê wala. Berê Xwedî qantir bûn. Qantir bû. Û halet bûn. He. Û me pê cehd dikir û me pê gêşnek lê da bû dido bûyê siya me diçand û û heta dibû paleyî me paleyî dikir û me dikişand bi şala û bi ereba û me tanî malê xwe me tanî kom dikir û û me dihêrt bi cercere bûn. Ne. A me dihêrt û ew talî îda mê dêrin û genim çêl halê xwe û ka çêl halê xwe û ewe disax bû. Xalo tê bîra te dema em bêjin cût dixwe te gelek te jî cût kirî ne? Belê. Cûtê qantira. Erê walla me kiriye. Te kiriye? Erê walla. Yani te pa kiriye, Ey bavê te Xwedê min kiriye. te qantira kiriye, qantirê min çar hebûn, ne yek jî Ha, bû. çar qantir. Erê wallah qantirê hebûn min Apê Mehmûd çar qantirê wî hebûn, derdiket. Erê wallah em Ne. derketin, em çûn me cuhtê xwe dikir, camêrekî weke te jî hatiba me dayê de wî jî xwe pê dikir. He. Erê wallah. Ê em bêjin ew ê kî bû mesela em bêjin wî jê re we digot çi? Ê we cû dikir. Halet bû. Ew jê navê wê kurmancî çi ye? Navê wî halet bû, bi kurmancî jî halet a. Halet? Halet halet. Alet. Alet? Ne halet. Halet. Dara. Dareka wê dê qul dikin û wê dê qul dikin û yekî dê wê tê dixirê de û hesinekî pê ve dikin dibê cuhta weke ê we çi. Erê wala. Niha ê we textî bûne. Niha em bêjin li herêmê din bi hesinê dîbûn. Hesinê çê Erê herê bi hesin bû. Ew jî hesin serî wî de bû. Erê. Bi hesin ne bi hesin me çê nedibû. Kê çê dikirin ew li vir? Bi xwedê li vê dê camêra gelek çê dikirin. Wistayê we hebûn ev halet çê dikirin. Ew ji ku bû ew wista? Xwedê li Maşoqê hebûn, li vê dê hebûn, na min li Girik hebûn. Navê wan tê bîra te? Bi xwedê yek hebû li Girik digot nêre li Maşoqê Seyid Mehmûd. Vê dê Salhê Gendî hebû. Vê dê camêrekî çê dikir, ne çê dikirin ewî meselen ne mezût ba ne lev tanî. Ha xwediyê vê mala hinekî ev Afxaniye. Ehmedê Şêxmûs digot. Ehmedê? Ehmed Şêxmûs. Ehmedê Şêxmûs. Erê ewî halet lê tanîn erê wala. Na pê Mehmûd, em bêjin di gundê we de ê herî baş cû dikir kî bû? Xwedê hema timam gund wek aîlek ye. Wek aîlek ye. Erê wala wek tev de. Tedî mesela na di behsa tiştî bikî dibê şivan o dibê şivantiya filanî baş e. Cûtarî dibêje wala filan kesa cûtiyê wî xweş e baş dike. Kî hebû di gundê we de hana? Xwedê ma çi weke çi? Wê çi hebê? Ti tişt nebû. Xwedê gundî timam weke birane. Na ez behsa cû dikim. Mesela tedî kesên mezin hebûn. Erê erê mezin ê mezin çûn ama. Erê navê wan çi bû? Ê cû dikirin. Ê walla ê cuhd kirin. Ê Xwedê keme timam e cuhd kir. Ew Ehmed Ehmedê Şixmûd hebû, Hemo hebû, ê ma Hecî Reheyl Mirê ba digirtin, Ehmedê Bekir hebû, mala Seyid Ebas em ev bûn timam gund in. Mal û mal û ê ha. Mala Hecî Sebrî bûn, Hecî Ezîz bû a. Erê walla. Mamê bîn çi? Her diçe direktor jî nêzîk dibe, nêzîkî me dibe. Erê na ew bi wê de çê bila herê. Na wexta em bêjin ana dema çandiniyê. Ne? Belê. Ana dest bi çandiniyê bikin, ê çi bikin? Genim. Wê genim bê yan cebê. Cebê wê gêne ca genim bê kine genim, nîsk bê wê kine nîsk. Erê. Erê wala wilo. Halo ez niha tişkî ji te pirskim. Li vir dar hene dar? Dar? He. Ev niha di mala de hatî çandin. Derveyî mala mesela te dît kem heye? Derveyî mala berê hebû. Gelek hebû, baxçekî mezin hebû. Ha ji wê dê çû heta taliya gund ber çem de bû. Çem çikiha hişk bû. Xwedî jî çû emrê Xwedê kir. Rehma Xwedê lê bê. Erê mezinê me gelek ji dara hez dikirin. Erê wallah dar hebûn, darê bî bûn, ê mişmişi bûn, tirê bû, hemû tişt bû. Erê wallah. Û ji hişk bûn. Hişk bûn cihê wan ha çand dikine cuhd dikirine û dikine dexil. De baş e. Erê. Dela spas saeta te xweş. Gelek spas. Sağ be. Temaşevanên me ez bawer dikim kêfa we jî gelek ji gunda re tê. Yani bi rastî jî gund hemî xweş in. Lê dema xwezayî tê de hebin, dar hebin, av lê hebin bêtir hîne xweştir dibe. Em li vir digihînin dawiya bernama Welat, îro jî me bi hev re gundê Ereb Şe nas kir. Li vir jî em dibêjin bi xatirê we.